Welat avakarên bêket, mizgên ronak. Berê mirovan Kurdan dihin rewşan de digot, ji ber ku min filan filan tiştî nekiriye, zimanê min kin e. Eva hêjayiyeke çandî, mirovî, civakî û etîkî bû. Ziman tiştekî bêşerm e ku hema bike leqeleq nebû. Yekîtiya ziman û raman, ziman û jiyan, ziman û xebatê hebû. Lewma dema ku ked û xebat tune bûya, digotin zimanê min kin e, nikarim bêjim. Her wiha di dema kêsperestî û ziman dirêjiyan de jî digotin zimanê wan li me dirêj bû. Me wiha û wiha nekir û zimanê xelkê li xwe dirêj kir. Ji ber ku dîsa ziman û kar û jiyan behevre bûn. Ziman ne wek aletekî cuda û neheqiyê ne, wek tiştekî ji jiyan û kedkariyê dûr bû. Xwedî qedir û qîmet, xwedî hebûna jiyanî bû. Lê niha newilo ye, bala xwe bidinê. Ên ku heta niha qet tiştek nekirine, ji mirîşka neyar re negotine kış û li hember tu qeydek û bendek wan serî re nekirine, bê navber dipeyivin an jî napeyivin, dilewitînin. Ku mirov nizanibe yê bêje qey deh Kurdistan ava kirine, sed serxwebûn anîne, alên hezar çand û nasnameyên welatî gihaştine asîman, lê tevgera azadiyê ne ew gav ne jî niha wan serkeftinên wan nedîtiye û bi ser de jî nehîştiye ku wan serkeftinên xwe bêhtir tacîdar bikin û bi netewperweriya xwe ya ku xwedî tu heyîneke jiyanî nîne, dinya alem bi kurdîtiyê bixemlînin. Herçî qad û derfeta dijîtalê bûye wek sergoyê egoyên nexweş. Egoyên nexweş ên ku her yek ji wan Rostemê Zal û İskenderê mezin e û bi klavyeyan bêhtir derfetên xwe xapandin û hevxapandinê dibînin. Ên ku heta niha her cûre şer û cengên giran ên li ser her bost axa vî welatî tenê temaşe kirine, an temaşe jî nekirine, ji nişka ve dixwazin bibin serekvan û aktör û fermandar û şervan. Bi tiwê tek, hema bi tiwê tek temam e her tişt. Lê nizanin ku umrê tiwêtan pir kurt e. Ên ku bi tiwêtan bên, ê bi tiwêtan jî biçin. Her wiha ew hêzên mezin ên ku carê carek dibêjin, dixwazin Kurdistaneke serbixwe ava bikin jî, ne bi tiwêtan, bi artêş û organîzasyonan re dimeşin, li rewşa de facto dinêrin û kar û projeyên xwe li gor wê birêve dibin, ne bi kes û komên ku hêzek wan a marjinal jî nîne. Tev cûreyek din jî heye. Ew jî li hin deran alê dihejînin û bi egoyên gune ku hema dixwazin xwe nîşan bidin şovan dikin û helbet bi şovên di medya dijîtal de rojê dagirkerekî têk dibin û welatekê rizgar dikin. Çi rehet e avakirina Kurdistan, çi zefin Kurdistan, çi bilindin serxwebûn. Ev sed sale me çima xwe li tewşêdek kuştin û girtin. Qey xwîna me av, temenê me yê ku di zindanan de borî xwelî bû. Ne way qehremanên welê hebûne ku bê ku destên xwe di ava sar û germ re bikin, bi dehan welat avakirine, dewletên serbixwe rêz kirine. Dinya hazir bûye ku hema xerîteyan biguherîne û Kurdistan diyarî me bike. Me çawa nedît, me çi lofam nekir. Îja ji bo ku serxwebûn ew qas sef e, barê me jî girantir e. Têkoşeriya bêçek ya herî dijwar e. Bi aqilê sivik ê ku tim barê giran hiltîne nameşe. Bi jberkirina gotin û çalakiyan bi pêş ve naçe. Bi şovkariyê mala xwe xerab dike. Lazim e pirsa têkoşeriyek bêçek çawa ye. Tim li bîra mirov be û bersiva wê ne ji bo heyamek, ji bo her roj û her keliyê zindî û têkoşer be. Îja bersiva têkoşer çi ye? Ji ber ku ya pirsan dibe serwêriyê bersivên rastin, bersivên ku bi xwe jî dimeşin, di têkoşin û pirsan zêde dikin. Pirs bi pirs, bi aqilê ku ne sivik e û her tim ji aqilê yên li dijberê xwe dijwartir e dimeşin û heyaman diguherînin. Divê ew aqil tim bi merebe, tişteke din nikare bibe çare.